Malê betal bû. Eywa, ne mesela çend ez wek pir hewl çûnî û yek jê hebû. Teqrîben meheke û vir de hejmar tenakê zêde bûye. 15 rojê dawî hîn zêdetir bûye. Sedemê vê jî wen we mulahaza kir jî bi şekilekî ne normal, ne tebîî pileyên germahiyê vê demê de zêde zêde bû. Niha heva rolekê wê bilîze. Niha ji bo kolera kolera yek ji cerasîmên ew bakteriyên ê ku ku mumkîn e îshalê çêbike. Ev ne dûr e eva. Lakin wekî dibê turuq teamul vê re yanî wek însan xwe biparêze ê girêdayê kolera û xêrê kolera teqrîben nêzî hev in. Ji bo vê merat taban kolera em dibêjin xeteriyê wê di ku de ye? Xeteriyê wê ino tedehwur em em bêjin tedehwur bil di rewşa giştî ê nexweşa de zûtir çêdibe. Yanî digîne di asta ziwabûnê. Laşê wî de ziwabûn çêdibe, hingî îshal çêdibe, îqya çêdibe, ê pir îshal e. Heta îshal wek di avê ye, îshal me ye ê kolera. Eva di vir de Tansiyonê wî derdikeve heta digîne asta gurçikê wî ziwa dibe, qusûr kile wî wê çaxê zaten dikeve mumkîn e eyneyê derê. Ev e. Bes em carek din bêjin, carek din tekez bikin ji bo wek rewşekê panîkê çênebe di civakê de em nabêjin heme kolera ye. Lazim e însan xwe biparêze, lazim e hestiyar be, hesas be, lazim e xweparastinê xwe bike, tedbîrên xwe bistîne. Lakin em nabêjin ino walla heme rewşên îshalê hatinê, halatên îshalê hatinê heme kolera ne. Yani wek xweparastin nêzî hev in. Yani meselen em bêjin wek xudre, sebze, fêkî, êgin netên qeşortin û mumkîn e mulewes be, ew mumkîn e ew xudreya hatibe vê herêmê me ji der ku din jî hatibe, mumkîn e bi ava kehrîzê, bi ava serfsehê hatibe avdan. Feheba mumkîn e heva çêbe. Mumkîn e tiştin tên derbazê Şehba bûne em bên mînak wek herêma Şehba em taybet em li ser biaxivin. Mumkîn ev xudra ji derve hatibe. Ji bo vê xudrê gi zehmet be însan ji yekî tekez bike ino paqij e lazim e li ser wê hakim be. Mesela baş baş bişû heta ne şaş e jî hinekî wekî dibê em di avê de ava xwe de bêlin demekê û dû re carek din baş bişûn û ew bikin. Û tiştî gi Zehmetî ti de heye ke mera tekez bike ji paqijî wê, ew jî xwarina ne gerek e. Û muesesetên, saziyên tên xwestin havna eleqedar hatin civînê wan hat çêkirin û têkilî zaten qada tenduristiyê nikane bi tenê vê barê rabike. Zaten heme saziyên eleqedar bi hev re xebatekî hevbeş dimeşîne ji bo vê rewşê kontrol bike û vê em vê merhelê, vê qonaxê em baş baş derbas bikin bi zirarên herî kêm. Fe ji bo vê beledî jî kete seferberiyê wekî dibê em dibêjin saeta wan xweş yenê ji bo cêderin avê tekez bike derbike xizanin avê zaten cewletên me jî hene ew ê komîta me heye ê çavdêriyê li ser sûka.